Nava hundrê xaniyan germ bû, welatî û zarokên bajarê Amedê berê xudan ciyên hênik. Ji wan ciyan yek jî derdorê hewza dîrokiya bi navê Anzele ye. Her sal ji Numêr li derdorê hewza ku ji bo xemlandina taxê hatiye çêkirin de rûdinin, zarok jî di nava ava hewzê de avjenî dikin. Zarok tehemûla germa hewayê nakin û xwe bera nava ava hewzê didin û bi keyf û coşê bi avjenî dilîzin. Abla germe hem şuatene. Ya pır sıcak hem şuatene şuat yüzmüş be pır hoş abi. Havale xwa 5-6 şab. Tene şuat yüzmüş genip de be şuat tope dilizin davone tene şuat ve yüzmüş kan. Valla germe tek atım. Dün de germ bun. Her roş değil de beri. No. Günde gün. Ava hewzê ji bin erdê derdikeve. Avek xwezaye. Havînê teziye, zivistanê jî germe. Di her demsala havînê de zarokên ji 4 salê bigirin, heta 15 salê li bajarê Amedê hiç guya xwe nadin hişyariya pabendbûna pisporên tenduristiyê. Di her saetê de derdikevin ber germê, lê bi ava Anzelê xwe hênik dikin. Hava germe acıttı mı be? Ama abi avtene. Yine ben de konuştum. Am gudavin havze. Am khura yüzmüş ki. Ji ber germeya hewayê dê û bav bi saetan zarokê xwe dikin nava vê avê ji bo ku hênik bibin. Bi saetan zarok di nava avê de melevanî dikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.